Di mijareke din de dehemîn Festîvala Wêje û Hunera Jin li Parka Azadî a bajarê Qamişlo bi dirûşma bi deng û rengê jinê hunera azad di roja xwe ya sisyan ya dawî de dewam dike. Di roja duyemîn a festîvalê de jinên şêwekar, wêjevan û behremendên ji pêkhateyên herêmê û şêneyên deverê amade bûn. Di festîvalê de fîlm, stran, govend, helbest, wêne û karên destan hatin pêşkêşkirin. Cîgira Desteya Jin a Kantona Cizîrê Huweyda Mihemed diyar kir ku wan hewl da zihniyeta mêrsalarî û koçberî bi çêkirina karê destan di festîvalê de pêşkêş bikin. Rêvebera Hîlala Zêrîn Rûken Mihemed jî da zanîn ku armanca wan ji festîvalê hunera azad ya ku bi destê jina azad tê xêzkirin pêşkêş bikin û li tevahî cîhanê bidin naskirin. Yê ku kefenê spî ji wan re hazir kiribûn, hem jî kê şûrê mirinê ser sukra wan kêbû. Bi hem jî kê netîca yanî zihniyeta zikûrî em karin bêjin jî kê urf û adat û teqalîd koçberiya gum tê re derbas dibin. Ev jinê hanakê jî kê di yanî cihê parastinê de cihê xwe digirin. Bi vî karê hanakê ev karê ha karê destê wan nake ya. Me xwest di vê festîvala Hanakê de jî kê karê wan kê bidine xuyakirin. Armancê me jê ku em tecrêkirina qelema jin, pênûsa jin, em bêjin tecrêkirina rîşa ku jin ya ku hunera ku hunera azad ya ku bi destê jin tê afirandin, ya ku bi destê jin tê xêzkirin ew çanda netewa demokratîk bi yek rengê tê hunandin di nava Bakur û Rojhilatê Sûriyê de em pêşkêş bikin.